Min go were bike yeke Lo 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 longe longe. Min go tê egîtî mêra. Lo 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 dixe kuştine. Yê wer dengê ê tu ji ku hatî? Yaw çi ji ku hatim? Ev axa me, ev herêma me bi dest kê ketiye, kê hicûmî kiriye, kê îşgal kiriye? Şeva baş û bi xêr hatin ser weşana Pekan TV bernama taybet ji bo belgefîlmê Kurdê Anatoliya Navîn yekemîn. Îro em ê mijara me belgefîlmê Kurdê Anatoliya Navîn û galaya fîlim e. Em ê li ser vê mijare deng kinî. Mixabin ez dixwazim serî de çend gotina bêm. Roj tenekî jinek neye kuştin. Roj tenekî ne qetilkirin. Îro çend roj in du jinên Kurd hatin qetilkirin, hatin kuştin ji alî dagirkerevan, ji alî faşîstan ve. Ji vana yek li Rojhilata Kurdistanê Jîna Amînî ji alî rejîma Îranê faşîst ve hate kuştin. Ya din jî ji jinê me Kurdê Anatoliya Navîn Nagehan Aksak Akarsel hate kuştin. Em vana şermezar dikinî, nehlet dikinî, hezar carî nehlet pekî va jinên Kurd têne kuştin. Sucê vana tene Kurd in, tene jin in, tene têkoşer in. Tenê ji bo vê têne kuştin. Ez dixwazim bi kurtasî ji ber ku îro teze hate kuştin bi kurtasî qala Nagehin Akselê bikim. Jineke ji Kurdê Anatoliya Navîn, ji xelkê Doldirme, nivîskar, rojnamevan, jineke Kurd e aktîvîst û akademîsyen bû. Li bajarê Silêmaniyê, Başûrê Kurdistanê hate qetilkirin. Em va dewletê dagirker û faşîst Hezar carî nehlet dikinî. Ez naxwazim zêde dirêj bikim ji ber ku mijara me îro galayê belgefîlmê Kurdê Anatoliya Navîn e. Ez dixwazim bi kurtasî qala Pekanê bikim. Pekan ji 2000 heta îro pir tiştên bi qîmet çêkirine. Li ser YouTubeê, Facebookê, Instagramê bername zindî çêdike. Heta niha du pirtûk Yanî kîtab ji alî Pekane ve hatiye çepkirin. Ji vana yek Riviyê Boçbizengil ji alî Şoreş Reşî ve hatiye nivisandin. Ê dijî ê li Dêre Hanê yanî Ordekî ji alî Misto Hecî ve hatiye nivisandin. Li 2018 heta 20 2020 diyon du kesên terin zanko unîversîte ji alî Pekane ve hatin xwedîkirin, alîkarî hate dayîn. Sîdîk tê amadekirin. Ew jî ji bo Kurdî Anatoliya Navîn kilamek heta niha ji alî tu kesî ve nehatinî gotin. Hatine komkirin, ew jî nêzîkî da wek sîdî derkeve. Ya di jî belgefîlm e. Belgefîlmê Kurdê Anatoliya Navîn. Heta niha em gîştik ji xwe dipirsinî em kî ne, ji ku hatinî, çima hatinî, bi çi avayî hatinî Anatoliya Navîn. Ev pirsa di serî me gîştika de bû. Hêvîdar im bi vê belgefîlmê em ê va pirsê me di serî me de zelal bibin. Em ê dixwazinî mijara me hîro fîlmê Leger Em ê dixwazin li ser vê mijare hinek deng kinî. Nîvana me Hevseroka PKN'ê Mêliha Doğan. Nîvana me din mixabin Ahmet Gezer bû ji ber ku son deqe problemek derket nikarî tevlê bibe. Li şûnê wê Abdullah Heval Hevserokê PKN'ê berê me kire nîvan. Kerem kin Abdullah heval. Abdullah Kaya heval. Hûn xêr hatin, serçava hatin. Derhenere me Esin Akgül û Ömer Leventoğlu. Em dixwazin hûn li ser ekranê ve. Hûn bi xêr hatin, ser çava hatin. Merhaba. Ji bo mixabin me xeberê reş dest pê kir lê em ê axaftinên xweş berdewam kinî. Ez dixwazim hevserokê PKNê Mêlha Doğan bipirsim. We çima pêwîstî belgefîlmek projeyeke wisa we pêk anî? Armanca we bi vî fîlmî bi vî belgefîlmê çi bû? Spas Çiğdem. Berî destpê destpêkirinê hemû meriya me, hemû hemşeriya me ki me sêr dikin ez silav dikim. Ber her sala me li ser va fikrî difikrî yanî ser va projeyê difikrî. Em belgefîlmkê ji bo Kurd Anatoliyê çêkin ya çawa bi? Va tabî fikirke baş e ama pirsyariyê va projeyê girîng e ji bo me. Berî sê sala jî me dest pê kir. Ama beriyê destpêkirinê me fînansman fînansman çêkirin teva kir. Nav du sala da jî çekîm teva bûn. Nika jî yê li ber me em dixwazin ki lê mêzekin. Ama Armanca me çi bû çar sala berê? Pekan girîngê mezin didi lêkolîna, arşîvkirina ji bo ji bo dîrokê, çandê, kulturê Kurda Anatoliyê Navîn. Ji bo vê car caran dem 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 bi dem konferans, panel, semîner pêkirin li bajarê Ewropayê cuda. Ê tevlibûna va konferansana, semînera yê qisitlî yî. Yanî sed meritî, pênce meritî. Me got ji bo yê Kurda Anatoliyê Navîn em ê çi bikin? Yanî me va lêkolînan, va fikran, va berhevkirînan lêkolînan me bigihîşî gelê me jî. Em ê çawa bikin? Fikrek rind bû yanî çêkirina belgefîlm me werkê dest dest pê kir. Ez bêm çi? Yanî armanca me va lêkolînan û arşîvkirînan ji zanistiyan na lêkolînan zanistiyan bi giştînê gelê me Me got me bi desta desta lêkolîna zanîstîna bûn bin. Me bilimsel bî yanî em tirkî bê. Me bilimsel bin. Wek me dest pê pê kir yani ji bo rejîsora herhalde heval Abdullah Denkê. Vayayê gotina min. Gelek spas. Ez dixwazim ji Abdullah Heval jî bipirsim. Pekane çawa qerar ka wisa girt? Wexta ku we va qerara girt, we va biryara girt, di nav gel de reaksiyonek çawa çêbû? Ez dixwazim vana bipirsim. Spas. Dengê te kêm e heval Abdullah. Erê dengê we te bawerim dengê min jî bê înşallah. Dengê te hindik tê. Ez hinekî din nêzik bibim. Ez jî di serî de ew kuştina du jinên Kurd şermezar dikim. Îro. Sibî me kuştina Kurdên Anatoliya Navîn ji Kurdên Anatoliya Navîn Nagîhan Akarsel bîst mixabin. Yanî sîstemê sîstema mêr a ku hildiweşe çareseriyê di kuştina jinan de tîbîne. Em va rejîmên hov şermezar dikin û bejna xwe li ber ew jinên têkoşer ditewînin. Niha mijara belgefîlmê bi rastî belgefîlm û belge bersivên ku belgefîlm dê digere me jî û bav û kalê me jî ji xwe dikirin. Yanî em çima hatin Anatoliyê, em ji ku hatin, em kîngê hatin. Yanî cografyayeke em jê ten ne bêllî ye. Dîro tarîxa ku em ji ji welatê xwe derketînî hatinî ne bêllî ye. Û em kîngê hatin ew jî ne bêllî ye. Yanî di vir de ewik yanî cewab muxtelîf in. Ez yanî vê ewkê meselê bi bi avakirina Pêkanê ve dest pê kir. Bi rastî hin hevalan tim tînan ziman em fîlmekî wisa çêkin. Yanî Pêkanê berî ku resmî bê avakirin civîna xwe yê yekemin 2014 an li Danîmarkayê kir. Li wê derê jî hevalan anîbûn ziman. Yanî dema wê demê bi tenê Civîn ji bo yî hilbijartinên lokal bû ama dû re pêkan em bêjin bi avayekî mayînde hate avakirin. Lê ew pirs, ew daxwaz her tim hebû. Yanî ew bersivên ku em lê digerin ji bo ku em bînin ser hev, yanî em nabêjin îddiayek me wisa tune ku em bêjin em em ê bersivên cewabên va pirsan giştika bidin. Na, tiştekî wisa tune ama be yanî bersivên muxtelîf em dikarin top bikin, bînin bînin ba hev û û bi awayekî giştî bibînin. Lê yanî di pratîkê de ancak ew 2020an me dest pê kir. 2020an dest pê kir û tabî ya Muhîm di vir de ekonomî bû. Yanî ji bo yî fîlmekî ekonomiyek bawer ne pir mezin bû ama ji bo yî me pir mezin bû û ew ekonomî me me qedand. Ya duduyan yanî yê ku bi vî îşî re mijûl dibin em bêjin yê ku îşê di mutfaxê de dikin bi rastî hemû karker in hevalê me. Yanî em bêjin me va kara karekî wek ekstra dikir. Pêvajo dû re yanî bi bellîkirina rejîsoran ku me du heval Min dixwest ez wê jî bipirsim mamoste yanî we çawa rejîsor yanî derhêner gorê çi we bê likirin? Niha çi hilbijartin yanî? Tabî niha tiştek heye yanî dema ku em dibên Kurdên Anatoliya Navîn piranî Qonya Anqere tê bîra însên ama ne wisa ye yanî coğrafyayek Kurd lê belav bûyî yanî li dervayî Kurdistanê bêjin pir fireh e yanî ji Samsun, Sînop, Çorum heta Afyonê Kurd hene. Di vir de di aliyê pratîkî de ji bo ku kar baş bê meşandin derhenerê me yek ji Anatoliya Navîn Esin Akgül û yek jî ez bêjim ne ji Anatoliya Navîn ama Anatoliya Navîn baş nas dike Ömer Leventoğlu hat hat hilbijartin. Yanî Esin Akgül tabî Yanî ewik dema ku em dibin Kurdên Anatoliya Navîn li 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 Ewropa jî nifûsaka pir mezin heye. Ji bo ku ew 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 nifûsa li li Anato li Ewropa jî di di fîlm de cih bigire pêwîstî hebû yanî li Ewropa jî xebatak pêwîst bû û li welat jî pêwîst bû. Ne bi tenê Konya, Anqara ve bajarek dinek min min nav gotî li wan giştikan bê kirin. Ya duduyan jî dîsa tiştek hebû yanî em em ji ku hatine? Em dizanin em ji Kurdistanê hatine. Ema em ji kîjan bajarên Kurdistanê hatine? Pirhendik ew derkeve holê ji bo wê jî pêwîst e hevalê ku yanî derhênerek ku li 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 Tirkiyê pêwîst e him li Anatoliyê him jî li Kurdistanê li van cihên ku tê îdiakirin Kurd jê hatine Anatoliyê xwe here û û belgefîlm bikişîne. Bawer im va pirsan rejîsorên me baştir bersivê bidin. Ama ez bawer im yanî di vê pêvajoya fîlm kişandinê de di vî warî de karekî bi serkeftiyê hat meşandin. Nizanim min bersiva we da neda. Belê, em dixwazin niha ji derhenera, rejîsora bipirsin. Dema ku va proje ji we re hat, hûn çi fikirîn? Mesela ez dixwazim Ömer Leventoğlu bipirsim ku Bere Kurdê Anatoliya Navîn nas dikirin. Yanî bi kurtasî destpêkê mamoste dikanî xwe bidî nas kirin. We Kurdê Anatoliya Navîn te hîn nêzîkî de nas bikin. Piştra jî ez dixwazim bipirsim we dema ku proje ji we re hat hûn çi fikirîn? We senaryo gorê çi nivîsand? We ji ku de dest pê kir? Çavkaniyên we ku der bûn? Dixwazin li ser tengê ji me serî me de zelal bin va pirsana. Gelek spas ji bo pirsên te jî. Hemû mêvan silav dikim. Kesên ku me temaşe dikin wan jî. Yanî berî destpêkirina vê evkê belgefîlmê yanî berî berî wê Hinekî bi rastî jî ez wek Kurdekî Anatoliya Navîn yanî li Konya û Ankara ji xwe li Ankara dijiyam. Lê li Konya Kulu û Cihanbeylî wan derna min gelekî kar jî kiriye. Min gelek dost û hevalên min jî hebûn. Ji wan yekî ji xwe Esîn e. Esîn Esîn me berê de jî gelek berê 2008 û 2009 Me dîsa taybet li ser Kurdên Anatoliya Navîn ser çanda wan, ser jiyana wan me bernameyên ewkê televîzyonê jî çêkirîbû ji xwe. Têkiliya min heta vê rojê jî ji xwe berdewam bû. Ez dixwazim berê hinekî Esîn biaxive mafa axaftinê Esîn bigire çimkî ev belgefîlm Li ser Esîn hate min. Pêşniyara çêkirina vê belgefîlmê li ser Esîn hate. Ji ber wê Esîn hê dikare berfireh qala wê erkê bike, wê mijarê bike. Piştî wê li ser belgefîlmê em ê dîsa biaxivin. Belê. Kerem ke Esîn, pirs hat ji te re, vegerî ji te re. Berê ku ez pirsa bibersivînim mêvanê din silav dikim. Kesên ku me temaşe dikin silav dikim. Ez jî dixwazim ser qetilkirina Nagihan Akarsel du tişta bêjim. Rastî yani em serê sibê bi xebereke reş şiyar bûn. Mixabin endama navenda lêkolîna jineolojî Nagihan Akarsel nivîskar, rojnamevan û edîtora Kovara Jineolojî yanî bi her tiştê xwe hevaleke dewlemend hate qetilkirin. Ez jî şermezar dikim kesên ku ew hêja însan qetil kirî. Yani ez bi rêzdarî bi bîr tînim û bejna xwe li ber keda wê û keda wan ditewînim û her wê di têkoşîna me de bijîn. Erê ez jî dikarim bersiveke veng bidim. Yanî ez hîn li Tirkiyê hûn pênc şeş heft sal li ber vê Birêz Kadir Çelik hatibû ba min got mesela wek Kurdên Anatoliya Navîn wê demê xebatên PKN'ê jî nû dest pê dikirin digotin te rêxistineke veng heye em dixwazinî belgefîlmekê an jî bernameyekê aslında pir qala bernameyekê dikir. Yanî ew keke bêjin projeyeke serî pir kesa da bû. Va di Pekane de hate topkirin. Yani Pekane pêşengiya vê projeya mezin û hêja kir. Hevala paşê piştî ku ez hatim Ewropayê jî bi min re parva kirin gotin Keke Abdullah jî û hevalên din jî gotin tu di vî karî de te ked daye tu te derhênerî kiriye ji proje re em dikarin çi bikin. Yani me piştî parvakirinê biryar hat dayînê ku ez derhênerî bikim. Ê tabî kî yani hin projeyeke mezin e. Min bi yani bi kêfxweşî qebûl kir va proje. Hin projeyeke pir mezin e him jî ez nikarim herim Tirkiyeyê jî ji ber meseleyên heyî, mesela problemên heyî. Û bi du derhênero jî yani projeyeke wisa jî divê bi du derhênero were kişandin. Yani çunkî him tîmek li Ewropayê, tîmek li Kurdistanê û Tirkiye wê hê dewlet dewlemendtir bibe û wê projeyeke hê xort bibe. Yani bi Ömer Leventoğlu re jî wek wî jî gotî anî zimên demeke dirêj em hev dinas dikin. Me belgeselekê pir teng dest pê kir bi xebatê xwe. Me min û Ömer çend sal ber viya jî em 2008 û 9 bû. Me bernameke wek dokumenter çêkir ji televîzyona Kurdsatê Başûrê Kurdistanê re. Ji wir de em hevdu nas dikin û her têkiliya me berdewam kir. Ji bo wiya min telefonê Ömer kir min got projeyekê wisa heye em dikarin bi hev re bikin. Wî jî hema di cî de qebûl kir ji ber ku him Ömer Kurdê Anatoliya Navîn berê min jî nas dike û pir hatin çûyînê wî gundê me jî çêbûbû. Yek jî bi fikrekê veng yani mesela ew fikir jî di serê min de çêbû. Yani yek ji me ji Kurdên Anatoliya Navîn e ji Konya Kulu Qereçdaxê me ez. Ömer jî ji Erzurumê ye. Bajarekî Kurdistanê ye. Yani wek em bêjin çi gihandineke bi mane bû bi min. Yani kesek niha ji Kurdistanê yekê ji Kurdên Anatoliya Navîn bi hev re çêkin baştir dibe. Û me dest pê kir sal û nîvekê de me ev xebata xelas kir. Belê em niha mamoste Ömer dikarî tu jî bersiv bidî an jî Te gotibû te pirsa te de ew çi hebû we çîrokeke çawa afirand îja ev çîrok çi sedemê we wisa afirand gava ku me bi Esîn qise kir û fikreke çêkirina vê belgefîlmê êdî êdî teqez bû Me bi rêveberiya Pêkanê jî gelek civîn çêkir, gelek cara bawer im çar pênc cara me civîn çêkir berî ku em dest pê bikin. Me li wê civîna ser vê mijarê yanî ser fikrê me gelek nîqaş kir. Yanî wê çawa bibe ji xwe ew pirsên ku Kurdên Anatoliya Navîn ji dîrokê heta vê gavê dipirsin Em kî ne, ji ku hatine, çawa hatine, çima hatine, ser çi çi rê û ew kê hatine, ser kîjan erdnîgarê em jiyane û çawa jiyane, jiyana me ya berê çawa bû ê niha çawa ye, îja vê sirgunî û ew ki çawa berdewam e nizanim çi. Ser vê yekana me hinekî nîqaş kir, me hinekî lêkolîn jî kir. Ji xwe çendek berê min li ser Kurdên Anatoliya Navîn xebatên din jî kiribû, xebatên siyasî jî mesela ser Murad Bozdag min belgefîlmeke biyografîk ya ser jiyana Murad Bozdag jî min çêkiribû wê çaxê jî ji xwe berî wê jî ez zanibûm mesela çend kovar û bîrnebûnê pirtûkên ser dîroka Kurdên Anatoliya Navîn hinekî haya min jî hebû. Me dîsa hanê hinekî ew kir, lêkolîn kir. Paşê hêdî hêdî mijar zelal bû. Me wê çaxê jî gotê, me gotê mesela ev pirs hene erê temam baş e lê em ê îşeke hunerî çêkin. Gava ku însan ê akademîk jî cuda ye. Ê akademîk jî mesela lêkolînvan heye, dîrokzan hene, nizanim çi ewana jî mesela ez ser va pirsana Xebatê xwe dikin lê teqez bersiveke teqez tênagihê. Mimkün jî nine. Çima mimkün nine? Yanî tiştekî veşartî heye? Na, ji ber wê na. Ev dîroka Kurdên Anatoliya Navîn jiyana wan û nivîsandina tarîxê hinekî cudahî û ewkeke xwe heye. Yanî taybetmendiyeke xwe heye. Çimkî ev Belavbûn, sirgûn û hatina. Kurd hatina Anatoliya Navîn û hatin çûyîn hene. Hatin çûyîn hene, rêyek tune, nizanim çi. Lê evana destpêkê me ev qasî baş nedizanîbû bi rastî. Hinekî me pirtûk xwend ê Şoreş Reşî, Mehmet Bayrak, Mehmet Öncü bi xwe ê kovar. Lê piştre em bêjin çîrokeke ku xwedî xwedî ew yanî ne tenê belge û agahiyên eşq ser wê hinekî xwedî şêwazeke dramatîk be çîrokeke bi vî şeklê hêdî hêdî di serê me de çêbû. Yanî çawa? Ne tenê dramatîk, gava ku tu li ser şêwazeke dramatîk bimeşî jî ew jî pirsgirêk e çimkî tu meseleyeke li ser meseleyeke dîrokî kûr dibî. Ji ber wê divê hinekî agahiyên akademîk, agahiyên lêkolînê hinekî tê de be, xeynî wê jî ji bo ku îşa te ew ke huner e, Hêz jî bigihîje temaşevanan, ji ber wê jî hinekî meseleyeke dramatîk jî tê de be. Yanî hêz temaşevan him agahî hilde, him agahiyên dîrokî, zanistiya em bêjin dîrokî û ew ku sosyolojîk û civaknasiyê sûd bigire, xeynî wê jî di bin tesîra hêstekî de jî bimîne û Ewkek çêbe, empatiyek çêbe. Ji ber wê jî me ewkek çêkir. Em bêjin hevbestinek çêkir berê de, berî destpêkirinê me got eger kes pirseke me pirsî, me got eger kesek însanek ev pirs wek însaneke siyasî an jî rêvebire Saziyekî na, însaneke taybet, însanek, mesela jinek, keçikek, pîrekek û însanek pirsên bi vî şiklî bipirse û pêy vê pirsê tev bigere û bimeşe, here lê bikolîne, coxrafya, erdnîgarî bigere wê rastî çi tiştê were. Ji ber wê jî me ewkek karakterek ava kir, me got însanek Jinikek ji Ewropa nikare were Tirkiyê bikeve pey vê pirsê, paş vê pirsê tevbigere û li Tirkiyeyê jî keseke ciwan û keseke wisa ku bi vê mijarê ve tekildar nîne. Yanî xema wî nîne ev dîrok, dîrok nizanim. Xema bila xema wî nebe. Çimkî xema wî nebe ku Gava ku dest pê kir hinekî bêdil be, piştre hêdî hêdî germahiyek çêbe û xwe berde behra vê mijarê. Yan jî li rastiyê xwe bigere bi vê vesîlê. Rastiyê xwe bigere û hêdî hêdî bi rastiyê xwe ve bi dilî tekiliyek pêk bîne. Bi vî şiklî em tevgeriyan û tasarimek bi vî şiklî me çêkir û bi rastî jî Me pey wê keçikê em meşiyan nêzî salekî. Pey wê meşiyan û gava ku yanî em çûn gundan û çûn bajaran û çûn navçeyan û çiya û banê em geriyan rastî çi rastî hatin em wana qeyd kir hêdî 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 ew keke dokûmentereke ne tenê evana Cem vana em bi dîrokzanan, bi akademîsyanan, bi însanên zanyar û nivîskar jî em axivîn. Yanî du alî hene. Yek alî kesên zanyar û ramanger, aliya din yanî kesane yanî pirsgirêka kes kesekî em meşiyan. Yanî tu em bênî pirtûk an jî tu tiştek li bo vê nivîsandinê rast e we natin ji ber ku hûn gund bi gund, bajar bajar gerîn ji Anatoliya Navîn de hûn çûn heta Bakurê Kurdistanê ez bawer im. Ew kozmik odaları digotin berê yanî di televîzyona Tirka de ji ber Ji ber ku kesên dîroka xwe nedizanîn digo ew kozmîk odalar hebûn û negihêştin tiştekî wisa yanê ji ber ku hîn baştir nizanim lêkolîn bikin ya jî bibersivînin tiştî wisa. Esîn fermo dixwazî te bike devam berdewam bike. Çawa? Min got Esîn berdewam bike. Esîn ka Kerîm. Tu dikarî pirsa xwe bi kurtasî dîsa dubare bikî ji kerema xwe. Min ew ji birêz Ömer Leventoğlu pirsîbû ji ber ku tu li Ewropayê ez bawer nakim tu bigihêjî wa kozmîk odalar digotin a li Tirkiyê ji ber ku yanê Em gihaştin kozmîk odalarê jî. Em gihaştin belgê wan jî me weşa tabî. Me ew ku arşîvên Osmanî belgê jî me kom kir. Belê min dixwast ez wê bizanibim. Belgefîlmê me de ew tişt jî hene. Pirtûk jî hene, agahiyên pirtûkan jî hene, agahiyên akademîk jî hene, agahiyên dîrokzanan jî hene. Ê ku li ser kovara bi salan e lêkolîn dikin agahiyên wan jî hene, ew kes jî axivîne li ser ew kê me, ber kamerê me axivîne. Yani ev tişana jî hene, çend belge jî me lê zêde kirine. Ev tişt jî hene xeynî ew meseleyên dramatîk. Baş e mamoste, hinek hûn bêhn bidin em ji bi Êsînê re berdewam bikinî. Êsîn hûn gund bi gund, bajar bajar gerîn, hûn çûn malbatê Kurdê Anatoliya Navîn gîştikan bênî li vi derê, yanê gorêkê we xwestî gorêkê we bersiv sandî hûn çûn mala gîştika gerîn. Ew ew malbatana hûn çawa pêşwazî kirin, reaksiyonek çawa di wan de çêbû, navbera we malbate de tiştekî xweş çêbû an jî wana çi fikirîn ji bo mesela ew jî çend sal in em giştik meraq dikinî kîngê çima çi avayî çima em hatinî Kurdê Anatoliya Navîn demek we digot projeyeke veng hê çi difikirîn çawa hûn pêşbazî dikirin çawa hûn hemêz dikirin? Erê yanî bi welat çend welata em çûn wek ekîp çûn 4-5 cara çûn Almanya çûn Danimarka û çûn Swêd, Stockholm û Göteborgê. Yanî malbatên Kurdên Anatoliya Navîn ji xwe ji tiştekî veng re hazir in. Yanî ne hewceyek tu kesî îkna bikî, ne hewceyek tu li ber kesî bigerî. Ki me bi kera jî got nekirin yani şora me nekirin tu tu giştka jî qebûl kir. Tabi mesela li Swêd Keke Abdullah rêberê ji me re kir û pêşniyarên Pekanê rêveberiya Pekanê bi xwe hebûn em çûn ba wan. Yani ez dêm tiştê xerabî ku em bi Me dî tune bû. Yanî tiştekî ku em bên zehmetî me kişandî yan min bi xwe nedî. Ji ber ku min gotiye Kurdên Anatoliya Navîn li ku bin jî ji tiştekî ven re hazir in çimkî va birîna ne birîna bên çend kesên di rêveberiya Pekanê tenê ye û ne yê derhênera tenê ye ê temamî Kurdên Anatoliya Navîn e. Bi xebateke ven jî pir kêfxweş bûn. Yanî heta pir kes ha got mane derengî jî yanî ji bo projeyeke veng ya jî projeyê veng îşte pirs dikirin hûn wê dewam bikine îşte hûn ê çin çêkine. Yani bi manî me pêşwaziyeke pir xurt hebû, pêşwaziyeke pir xweş hebû. Tenê ciwana tengê xepaş da digirtin. Ciwana pir nedixwestin ki werin ber kamerayê. Bi manê wê jî me ciwan pir nekişandin a rast. Lê mesela ciwana tabî ki hate zimên. Yani em çûn ku jî me Tirkiye xwe tijî kir em vegerînî. Yani me bi seheta belkî me 50 saet hedef kir ya jî sê saet hedef kir. Me nêzikê 100 saetî kişand. Yanî ji bilî ewkê ji bilî vê doku-drama me du beşî ji bo televîzyonê amade kiribûn bi formata televîzyonê. Ji bilî wê jî arşîveke pir xurt çêbû. Yani arşîveke rastî jî pir dewlemend çêbû ji bo Pekanê. Projeyeke berfireh e. Ji bo wiya dîsa ez vê bên bi vê gotinê tewa kim em pir xweş hatin pêşwazîkirin. Yanî hîn jî mesela em herin me bikişanda yani li Ewropayê jî weng esna li Kurdistanê li Anatoliya Navîn jî weng. Belkî salekê me hê çêkî me bikirana yanî belkî du sala me hê çêkî me bikirana. Wiqas îsanî tijî, wiqas îsanî ew mesela tu terî ba lêkolînerekî bi sala lêkolînê kirê kedeke mezinê dayê ji kedê wê me fêde kir, ji kedê wan me fêde kir. Lê tu ji azekê de terî ba pîrekî ya ji terî ba kalekî ew jî dagirtî. Yani lêkolîn nekiriye aslında nexwendiye, neçûye, negeriye, ew nekiriye ama ew çerokayê di xwe de zindî girtiye. Ew bi me re parve kirin. Mesela xaltiyekê li Danîmarka em çûn malê yani veng pêşwazî kirin işte gotê lakîxeyê gotê ez pîzana ji mîvana me re çekme işte gotê kes nizam kebab mebab neçekim gotê wane veng cîbî li nazik sifrê Qonyê sifrê Kurdê Anatoliya Navîn ji wan re tînime. Yani we jî mesela hani tiştekî pir orjînal û pir bêjim pir bi wate bû. Yani vana jî hêzeke xurt te dane me. Tabii ki yani êşa mesela sedan sala ber vê dest pê kirin. Em ê we dikişin 400 sal, 500 sal zêde an jî ke. Vê êşê tu di rûyê we însana de dibînî. Yani hîn jî hîn jî mesela em bi xwe jî surgîn in, hîn jî surgîn. Yani vê ew kê mesela di nav xwe de veşartine veşartine aslında bi vê wextê me kamera vekir mînek ferah tewin. Çünkü parvakirin tiştekî din e. Parvakirinê bi dîtbarî jî tiştekî din e. Yani bi nivîsî em bîn her kes her kes nikare bixwîne ama her kes dikare temaşe bike. Her kes dikare xwe bibîne. Ez dikarim vana bêm. Gelek spas. Ez niha ji Mêliha hevseroka PKN Mêliha hevala bipirsim. Ji ber ku gala li Düsseldorf pêk tê. Amadekarî di kijan aste de ye milletek ji derve de were, kesên ji derve de werin yani ji alî parkê de, ji xwarinê de her tiştek amade ye. Çi çi amade kiriye niha ji bo galê? Erê galek li Düsseldorfê li sînemekî çêbû. Me sürprîz sürprîz masekê çêkir tabî ji bo wî mêvanê me. Me van mêvanê xwe kir ye zanîn navdar ji partiya, ji televizyona, ji medya. Kî me kir yanî karî ulaşmak bir kir. Gihandin. Gihandin me davetiye şand. Ona jî bersiv dan. Baş e. Bilet zêdetir hatin firotin. Gelek baş e. Haziriye me yê temam e. Yanî em ber yanî benda mêvanê xwe ne. Yanî me însanî me, me hemşeriye me werin xalê jin û mêr bi zarî xwe ve me tev xalê bi. Em tem tev hevdin li va fîlmê mêze kin. Piştê va fîlmî me fikrê xwe ji me re bên, me rehneya xwe ji me re bikin ji bo yê fîlm kê em jî ji bo yê projeyek em çêkin li pêşerojê me em jî fikr sahîb bibin. Biryara ji bo yê Kurdan Anatoliyê Navîn fîlma çêkirin wextek me bîranîn em bîr mekin ba fikirana ve rehnak nakê em ji bo wê rêya xwe çêkin hîn fîlmê rind Proje hîne baş çêkinê. Hîn karin rindtir em çêkin. Em bende wana ne. Baş e. Yani kesek warin park sorunu an jî cihê xwarinê nêzîkbûn ji ber ku yê ji dûrê de warin jî hene. Ana ana çareser bûne yani mirov yani rehet xwarinê. Zêde hene Dûrxweş Sînemê. Hat sorun ya ku Düsseldorf bajareke mezin e. Bila kî şûnê parkê ji bi xwe biyûnin mêvanin men. Em nikarin parkê amade bikin ji bo yona. Me vayê bizanin kî şûnê parkê mecbûr in kî bi xwe biyûnin ama şûnê xarinê pir hene li dor paş sînema. Baş e. Yani ew jî problem ke mezin e. Erê. Em ji Abdullah heval bipirsin ji ber ku ew ji destpêkê de di vê projeyê de cî girtiye. Ez dixwazim bipirsim ji walî alî aborî de we çawa çareser kir va belgê fîlma yani we ji ku de quwat girt? Niha yani Êsîne hinek got ku yani helwesta tavra mîletê me çawa bû dema ku em çûn me got em vî fîlmî dikişînin çawa nêzîkî wan bûn ew nêzîkatiya ku Êsîn behs dike di aliyê di aliyê ekonomê de jî me eynen dît. Yani kîjan Kurdên Anatoliya Navîn re me gotiye em fîlmekî wisa çêdikin ji bo vê jî ji me re pere lazim in. Hevalên me giştika fedakarî kirine û li gor quweta xwe pere dayîne vê projeyê. Proje bi temamî bi bi desteka Kurdên Anatoliya Navîn çêbû. Yani tu derê din me tu destek, tu pere nestandine. Giştik mîletê me da em li vê derê careka din spasiya wan dikin. Ku em yanî muhtacî tu dera nekirin bi serkeftî me ew proje temam kir û li heştê vê mehê jî heştê vê mehê jî em dikarin galayê wê çêbikin. Yanî çimkî yanî wek Êsînê jî got ew pirs di serê me giştîka de heye û em dixwazin wa wa cewabê wa pirsan bidin. Yanî însanek çawa ku hafizaya xwe venda dike, çawa aciz dibe ji bo ku ew hafizayek venda bûbû careke din bineşûne çiqas hewl dide, niha em Kurdê Anatoliya Navîn jî wengin bi rastî. Yanî em jî nizanin ew dera reş di hafizaya me de reş de em dixwazin hinek wê derê ronî bikin. Yanî ew ve bi rastî pir aciz dike. Yanî em dizanin Ev hatine surgunkirin. 100% kesekî gotî wala na em li milletekî li ser vê axe yê qedîm in tune ye. Em giştik dibêjin bav û kalê me jî digotin em yani em hatine surgunkirin ema em çima hatine surgunkirin em çima ji ku hatine surgunkirin cewaba van tune be. Ji ber wê jî pratîka pir bû yani wek min gotî hem di aliyê ekonomiyê de jî eynî tavir me li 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 ba Anatoliya Navîn miletê me gişt diketît. Di vir de problem çênebû wek min gotî em careke din jî spasiya wan dikin ê ku hemû desteke xwe dayî. Em jî spas dikinî kesên Kurdê Anatoliya Navîn bi rastî jî bi dil û can alîkarî kirin ji ber ku ez jî di nav de bûm. Dizanim yanî Kurdê me Anatoliya Navîn tiştî veng xwe paş nadin. Ew jî wek me giştka meraq dikine kîngê çima em çi avayî hatinî vira. Yanî li her derkê gotinek heye mesela dibê Kurd zozan zozan hatine kon vegerandine an jî pezê xwe diçêrandine dihatine li zozana kon çêdikirine lêr dimane. Yanî her tişt her her kesî de pirskê heye yanî. Bi kijan avayî bi çima bi çi avayî hatinî. Çima em neçûnî mesela Marmarisê, em çima neçûnî Qaradenizê, Aqdenizê, hêşinayî pir e, av pir e, yanî ji bo pêz hatibin an jî ji bo tiştekî din hatibin, ew derna hîn xweş bûn mesela. Çima neçûne wira hatine hatine Enqerê, hatine Qirşehîrê. Yani mirov va tiştana gelekî em giştî meraq dikinî. Ez niha ji Ömer Leventoğlu, birêz Ömer Leventoğlu bipirsim. Kurdê va pirsana bibersivînim yani va belgefîlmê we va pirsê di serî me de yani bi vê belgefîlmê te bersivandin. Niha ji xwe min xwest hin tişt lê zêde bikim. Yek ev ke li Tirkiye û Kurdistanê bajar bi bajar, navçe bi navçe, gund bi gund em geriyan. Çiya û zozanan hema hema heşt meh, neh meh, nêzî deh mehê em geriyan. Anha gava ku belkî em dest bi vê belgefîlmê bikin, bi rastî jî gava digotin Kurdên Anatoliya Navîn di hişê min de jî Konya û Anqara xuya dikir. Lê piştî vê belgefîlmê Kurdên Anatoliya Navîn ne Konya û Anqara ye, ne Qirşehîr û ne Eskîşehîr e, ne Kayserî ye tenê. Mesela ez bîranîneke xwe bêjim mesela gava ku em çûn hêla Behrareş bi rastî jî gava ku me bi telefonê qise dikir ew kesana bi devoka Behrareşî qise dikirin. Min digot evana ne Kurd in gava ku em herin em ê çawa röportaj çêkin û nizanim çi. Gava ku em çûn rastî wê kesana hatin me xwarinê wan xwar û bi hev re geriyan û çûn gundê wan min mêze kir Ewana ji Kurdên Qulî tu cudatiya xwe tune. Axaftina wan, peyvên wan, tarza wan, şêweyê wan hemû wek mesela Kurdeke Canbegê, Kurdeke em bêjin Bala, Kurdeke em bêjin Hayman her wisa bû. Yan jî ê Qirşehîr her wisa bû. Ji ber vê yekê Kurdên Erdnîgeriya Anatoliya Navîn yanî ji bo Kurda erdnîgeriyeke pir pir fireh e. Gelek gelek fireh e. Ji vê belgefîlmê şûnda di hişê hemû kesan de kesê ku vê belgefîlmê temaşe bikin hişê hemû kesan de Kurd coğrafyaya Kurdên Anatoliya Navîn wê fireh be. Yek ev, ev teqez yanî. A din Pirsên ku bipirsin yanî gotineke vê fîlmê heye. Pirsên ku dipirsin dibêjin Kurdên Anatoliya Navîn ji ku hatine, çawa hatine, kengî hatine nizam çi ev pirs jî wê biguherin. Çima? Ev pirs jî di nav yanî fîlma me di nav dîrokê de meşek e ev fîlm. Hem hem bi şêweyeke dramatîk dimeşe hem bi şêweyeke akademîk û dîrokî, agahiyên dîrokî dimeşe. Ji ber wê ev wê bizanibin û tê bigihîjin ku dîroka Kurdên Anatoliya Navîn tev penaberî ye. Li ser çiyayê Kurmanc û Efrîn û Efrîn û em bêjin Maraş û Entab û Gewrdagê hetanî em bêjin Haymana, hetanî Polatli yan jî hetanî Afyon. Yanî ev yanî bûyerek nîne hatina Kurdên Anatoliya Navîn. Bûyerek nîne. Dîrokek jî nîne. Yanî tarîxeke teqez a em bêjin em binav bikin hezar û em bêjin du sed û nizanim çi. Dîrokeke bi vî şeklî nîne. Ji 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 1200 vir de di nav vê dîroka 700 800 salî de hemû ew hene. Tevgerek heye. Tevgereke çûyin, hatin û goçberî û penaberî û sirgûnî û bicîbûn û binecîbûn. Tev yanî. Ji ber vê yekê ev belgefîlm mêjî diguherîne, fikir diguherîne. Yanî em bêjin mesela em bêyî çend pirs Em geriyan û em wa pirs jî teqez ne bersivand ev ne rast e. Me bersivên bersivên vê pirsana û ji wan zêdetir tişt ew kirine, peyda kirine û bi fikreke cuda peyda kirine û di nav vê fîlmê de nêrîneke nû û mêzekirineke nû xwe ava kiriye. Yek jî ev tiştê lê zêde bikin, gava tenê Esîn gotê li Ewropa malbat çawa ew kirine pêşbazî, li Kurdistan û Tirkiyê tev wisa. Yanî mesela em çûn çend ciya, çend gund, çend nizanim çi, mesela nedihêlayan em herin otelê bimînin. Nedihêlayan mesela em herin xwarinek li derva bixwin nizanim çi. Ji ber vê yekê ev Kurdên Anatoliya Navîn tev ew kin. Hîstekê wan a xurt li ser vê belgefîlmê li ser yanî li ser belgefîlmê na li ser dîrokên xwe. Li ser çanda xwe, li ser ewka xwe, jiyana xwe bala wan jî zêde zêde li ser bû. Ev ev bêjim. Yek jî tiştekî teknîk eger dem zêde nekiribe tiştekî teknîk ev bikim, agahiyek bidim. Esîn qasekî got mesela me fîlmek çênekiriye. Bila ew bête zanîn. Me sê fîlm çêkiriye. Yek fîlmeke dokûdrama ye, sînemayî ye. Ev metraj dirêj e. Xeynî wê jî me du beş belgefîlm çêkiriye. Yanî du belgefîlm her yek 45 deqe. Cudatiya van tiştan çi ye? Cudatiya van tiştan jî ev ev ke. Mesela dokûdrama taybet li ser fikrek û mêjiyek hûrnêrînek heye. Hûrnêrînek heye ser dîrokê dimeşe, ser jiyana nûjen dimeşe. Lê êdin dokûmanterên televîzyonî ewana him vê tiştê xeynî vê jî ev me gava dinê gotî ev surgunî û penaberî hê berdewam e. Li ser vê ye. Taybet li ser vê ye. Ji ber wê yekî jî yek beş Ji dîrok vir ve heta vê gavê, beşa duyemîn jî ew sûrgûnî ye ku hê berdewam e, taybet jî li Ewropa, taybet jî civakên Kurdên Anatoliya Navîn ya li Ewropa dijîn. Hinekî li ser jiyana wan, hêsta wan, xebata wan, rabûn û rûniştina wan, hesreta wan, hêsta wan. Hinekî li ser vê yekê jî kûr dibe. Yanî belgefîlm ne tenê fîlmek e. Sê fîlm e ê televîzyonê jî mijara Kurdên Anatoliya Navîn ya li Ewropa dijîn. Li ser wan jî hinekî kûr dibe. Gelek spas mamoste. Ez dixwazim hinek Ez dixwazim bêjim bernama me parva kin kerema xera li ser YouTubeê jî bibin abone kanala me bibin endam ji kerema xera ez niha dixwazim ji Êsînê bipirsim yek ji we li Tirkiyê bû yek ji we li Ewropa bû we çawa xwe gihanda hevdê têkiliyek çawa navbera we de hebû û we lîstikvan gorê çi hilbijartin Muzîk we gorê çi hilbijartin? Ez dixwazim vana ji te bipirsim. Xebatê min û Ömer tabii ki online çêbûn. Yani wek fizîkî tengê ne mimkün bû kem warin ba hev. Online çêbû yani montaj wek teknîk temam li ser Ömer ji xwe montajê wê jî Ömer çêkir. Online me parva kir. Yani mesela Ömer çê dikir ji min re dişand min temaşe dikir piştre me parva dikir me nîqaş dikir ser projeyê li ser lîstikvanan ser hema wê jî her tiştekî. Yani lîstikvan yani ew jî berê lîstikvan ez vê bêjim ew jî parvekirineke xweş e. Yani min va ser navê xwe va fam kir. Ku em li Surgunê bin jî, ku em li Kurdistanê bin jî, li tu derê, li her derê têkoşîna me dewam e. Yani li Ewropa me yan destpêkê min got çawa be, çawa nebe piştre min got ya min got gelek kesa wek Nemir Yilmaz Güney projeyên xwe di hepsê de, di zindana de dan çêkirin. Teknolojî pêş ketiye û parvekirin pêş ketiye. Yani meriv dikare hin xurttir ji dûr de jî bi hev re parve bike û kontakekê ya tabî ki henî wek fîzîkî li ba hev be mirov hê baştir e tabî ki ama yani meriv dikare nav navê parvekirinê be Bi telefonê jî, bi înternetê jî bi her awayî mirov dikare xwe bigîne hevdu û xebateke xweş jî bike. Ji xwe ê min mesela gelek projeyên min li Tirkiye li Kurdistanê di serê min de hene ê ku min nikarî ez çê bikim ê ku nîvî mayî hene wana jî mecbûr ez ji dûrê de bidim çêkirin. Çend projeyên min hene ez ê ji dûrê de bidim çêkirin ji ber ku rê li me hatine girtin niha. Azadî rih azad bû bi şunda rih li her derê azad e bi her awayî azad e. Yani tu tişt nikare pêşiya me bigire. Ew kesîn e, ew teqez e. Ji bo wê kontakeke xweş çêbû. Ji xwe em hevalê hev bûn ji berê de. Demekî dirêj berê viya. Û me pir zehmetî jî yan min bi xwe pir zehmetî nekişand nizanim Ömer zehmetî kişand nekişand. Min bi xwe pir zehmetî nekişand. Me lîstikvan li gor çi hilbijartin? Tawekê mesela hinek hevala hindik jî be tecrüba wan hebû wek Çîdemê, Çîdem Akbîne jî lîstikeke me di fîlm de ye. Yani mesela Çîdem min malbata Çîdemê nas dikir bes min Çîdem wek şexs nas nedikir. Min ji dûr da li ser ewkê min li ser medya civakî min hevdu nas dikir. Lê ez zanim di nava çand û hunerê de bi cî girtiye. Yanî pîrek ji me re lazim bû. Yanî pîr jî dîsa tabî kî ji Kurdên Anatoliya Navîn em bêjin tu kalê pîrê wengî lîstikvan aktêr aktrîst. Erê ana zehmet e. Erê aslında xwezayiyekê di nava xwe de heye. Yani mesela kesên ku em çûn ba bê îtiraz qebûl kirin dîsa. Mesela xaltê tu tê ku me kişandî ew rola pîrê girtî ser xwe bê îtiraz qebûl kir. Ya ma tiştekî pir mezin e rastî jî. Yani hurmetdar im ber wana û ber fikra wana û em qe nehêşandin. Aslında destpêkê birêz Kadir Çelik gelek kes nas dike. Daka wê hedefa me bû. Me zanîbû mesela henî pîreke têr û tije 90 salî bû. Em çûn Göteborg em wê bikişînin aslında wê û torna wê bikişînin. Mixabin nexweş bû yani rakirin nexweşxanê. Li wê derê me röportajên bi röportajên din dewam kirin. Ê pişt re wek min gotî min Çîdemê re bûn têkildar û Çîdemê qebûl kir ji ber ku him wek xizmetekê dît. Yani yani bê ew ke mesela bê gotin, bê pirs, bê lêpirs, bê xaçe pirs hema rast û rast bû ez dikarim bibim alîkar. Yani hevala Gulan jî ji xwe nasa Ömer bû. Ew jî di nav van karan de dixebite û keçikeke pir bi hêcan bû rastî jî û wê jî pir bi kêfxweşî qebûl kir. Yani li gor vê li gor vana ya mesela em bêjin em li lîstikvana pir geriyan an me serî li şîrketa da ji bo lîstikan na temam xweze ye. Temamî bi xwe ne yanî Kurdên Anatoliya Navîn her tişt bi xwe hilgirt ser milê xwe. Çünkü Li ser vê mijarê ez dixwazim tiştekî bêjim lê zêde bikim. Kerem kir. Bi awayekî tesadüf vê sibehê min kompîtera xwe bela dikir. Min rastî tiştekî hatim. Ew ser Zoomê me ew çêdikir, civîn çêdikir rastî ew kê hatim ku Em bi Esîn û ekîba Esîn, mesela bi ekîba Esîn me ew kiriye, me civîn çêkiriye. Ew civînê min careke din min temaşe kir, du sal bûye, careke din min temaşe kir ji ew ji kamera, kadraj, em bêjin ji hard disk û em bêjin her teknîk, deng û her tişt mesela em çi format dikişînin, çi kodek dikişînin, em ê ser estetîk çawa bisekinin nizanim çi mesela me bi ekîbê bi ekîbê Esîn jî bi ekîbê me jî Me zêde zêde civîn çêkiriye û ser nîqaş kiriye. Yani îş li ser ne ne tenê li ser ekîba lîstikvan û em pey wan digerin, li ser ekîba xwe jî, li ser teknîkê jî me gelek xebat kiriye. Bês pê min rastî wan hatin. Gava ku mesela însan ked bide bi rastî jî bi dil û can Keda xwe bide bi rastî jî îş wê bi kalîte derkeve. Ev jî yanî garantiya wê tiştekî misogerê ya wê tiştê ye herî. Yek hevalek tiştekî pirsiye Çîdem. Belê Hûn Doğan xeylê Çetinkaya pirsiye Osmanlı Erê Doğan arşivlerinden Çetinkaya. ziyade Kürtlerin Erê. yaşadığı diğer ülke İran, Irak, Suriye arşivlerinden de yararlandınız mı? Pirseke xweş Erê e. bi rastî ev pirseke pir muhîm e lê ketina arşîva Îran, Îraq û Sûriye çekî zehmet e lê kesê ku. Li ser van ewkan welatan xebat kirine û lêkolîn kirine û nivîsandine me ji wan sûd girt. Lê ketina arşîvê piçekî zehmet e. Ez viya bînim ziman lê li ser Taybetmendiyek bi vî şeklî jî heye. Li Sûrî, Îran û Iraq Kurdên li wê derê mesela ewkek heye em bêjin navendek heye Çiyayê Kurmênc. Çimkî kombûna Kurdên Anatoliya Navîn di nav dîrokê de Zêde zêde li ser çiyayê Kurmênc bûye. Ev çiyayê Kurmênc kî der e? Mesela ji Efrîn bigirin heta Entab û Maraş û hêlekî hêlekî Meletî li van deveran ji ber wê yekê hêla Sûrî, Îran û Îran û Iraq Hinekî Îran, ne temamî Îran lê hinekî Îran lê temamî Iraq û ewk Sûrî di bin desta desthilatdariya Osmaniyan bû. Ji xwe ji ber wê yekê arşîva Osmaniyan pir pir muhîm e. Ji cenga ewkê Yavuz Selîm û Şah Îsmaîl şin de sînorek ew bûye, teqez sînorek çêbûye. Piştî wê ji xwe ew ke. Piştî wê sînora ew Osmanî û Îraniye ji xwe hev cuda bûne. Em nedikarîbûn bikevin hê arşîva ewkê. Lê arşîva Osmaniyan xênî Îran, Îran û Iraq û Sûrî jî ji xwe temsîl dike. Baş e mamoste. Ew çiyayî kurmênc me bîstibû ema çi bû ne çi bû em ê di fîlm de herhalde Fîlmê de em ê temaşe bikin. Em ê temaşe bikinî bi hev re tiştekî başî. Ez dixwazim ji hir di derhene re jî bipirsim dema kişandina fîlm de tiştekî balkêş serî we re derbas bû tiştekî Hûn bandor kirinî di serî we her dî re derbas bû hûn ji ber ku malbat malbat gund bi gund welat bi welat gerîn ez dixwazim wana yani em hêdî hêdî jî berva tevabûna bername jî terinî piştî wê jî ez dixwazim gotinê wê dawî jî heynim. Ez kurtasî tiştek bêjim, bi rastî ne yek bûyerek, gelek bûyer li ser ewkiya me derbas bû vê xebatê me de. Çend ekîba me de çend heval hebûn, mesela Vedat hebû, Gulan hebû, hevalên din Îlhan hebû wana. Car carna digotin em belgefîlma xebatê vê belgefîlmê jî em dikarin çêkin. Çimkî ew qasî bûyer hate serê me. Bi rastî jî ew qasî pirsgirêk, ew qasî hîstên xurt, ew qasî însanên cuda cuda, ew qasî karakterên cuda cuda em bi rastî wan hatin. Yanî bi rastî jî hin bûyer û însanên ku tesîr li ser me bikin ne yek ne du du. Pir bûn, gelek bûn. Ew qasî gelek bûn ku yanî însan eger bixwazibe dikare xebatê vê belgefîlmê jî bike belgefîlmek. Ê me tiştekî wisa bû lê yek bi yek ez bûyer ew bikim hinekî lê ew bibe ne rast e ji ber wê ev ev qasî kurt bêjim. Belê. Êsîn? Yani tiştekî ku ez bêjim pir balkêş hat serê me tune. Ema wek Ömer jî gotî tabî kî henî di her projeyekê de nava xwe de balkêşî jî an tiştê balkêşî çê dibe. Yani wek min di serî de jî gotî yani henî pêşwaziyeke wisa bû herkes hazir bû yani herkes amade bû ew herê balkêş ew bû. Yani li kuçayê jî li ewkê jî yani a a din jî mesela derdora me li Ewropayê ne mesela meraq dikin û çi dikişin işte em wana dikişin Kurdên Anatoliya Navîn kî ne ne kî ne derdorê me cîranê Holandî hemî zanin ku Kurdên Anatoliya Navîn kî ne xwe nas dikin ê Holandî bi xwe yani ê Ewropayê bi xwe ew jî tiştekî balkêş e. Qas ez bêjim ez jî dema ku kurtasî qalekê bikim ji ji ber ku Esînê ev proje ji min re got. Bi rastî ez hinek li ser fikirîm min got eceba çima ez xêr e yanî tiştên wisa hatin bîra min piştre jî wek Êsînê gotî yanî min xwe berpirsiyar dît. Em çûnî mala xaltiyê Titik Zeynep Güçlü. Heval Êsîn jê re qal kir got rolê te ew e ew e tu yê wisa wisa bikî. Ew xwe amade kir, xwe hazir kir. Yanî min dît ku bi rastî ji ber wek lîstikvaneka 20 sala heqê rolê xwe da bi rastî. Piştî rol teva bû jî yanî ez naxwazim zêde dirêj bikim. Piştî ku işte fîlm teva bû yanî sahnê mahnê xelas bûn. Got çayekê jî vexin pişt re herin. Me çay vedixwar ez jî li kêleka wê rûniştibûm. Ji min pirsî got jinikê birayê xwe dît an nedît. Bi rastî ew qas xwe motîvê kiribû di rol de ew qas xwe vê re berda bû kî yanê meraq kir yanê jinikê birayê xwe dît an nedît. Ka em ê bi hev re bibînî jinikê birayê xwe diyê yan nedîtiyê. Di fîlm de di gala de em ê bi hev re wê rokê temaşe bikinî binêrinî ka xaltiyê Zeyna birayê xwe dîtiyê an nedîtiyê. Ez dixwazim gotinê wê herî dawiyê bigirim ji ber ku me zêde kir, dirêj kir. Kerem ke Mêlihe em bi te re dest pê bikinî. Bangawaziyê te çi ne? Em dixwazin hêdî hêdî bername xelas bikinî. Dengê te tune mixabin. Hakên girt herhalde denge min. Guam hemû gelê xwe, hemşeriyê xwe, meriyê xwe, hevalê xwe davet galeyê dikin. Me werin. Me werin. Va belgefîlm ji bo wana hatin çêkirin. Em sade bûn vesîle, wek pekan em bûn vesîle. Yani ji bo fînansmenê, ji bo alîkariyê em pir spas dikin ji gelê xwe re. Em dizanin ya çito bonkör in ji bo yani fînansmanê karê xebatê pekanê. Dîsa dîsa em pir spas dikin ji bo alîkariyê wan e. Mewerin em tev hev em tev hev li fîlm temaşa bikin. Mînak min got me fikrî xwe rehnê xwe li ser fîlm bikin. Me fikrî me jî ji bo projeye peşerojekê em çê bikin dîsa ji bo Kurda Anatoliyê navîn me me fikrî me mijiyê me çikê zelal bikin ji bo wê. Spas dikim. Gelek spas Kek Abdullah Kerem ke em bangawaziyê te jî bibîzinî. Deng. Hat. Deng tune. Hakan Deng dekir bawerim. Nihayet salê min de yê bizanin Bülent Ecevit Serokwezîrê Tirkiye çend cara bû serokwezîr her tim behsa Kurdan dihat kirin digo ew ew problem ne problemeka netewî ye ne problemeka millî ye. İşte bi gotina wî dibêm Doğu Anadolu û Güneydoğu Anadolu yani cihekî feqîr e. Ji ber vê feqîrê ve problem derdikeve. Digot heger ew tiştekî millî bûye ew problema li qul û cîhan bêlî jê ew problema derketa. Lê yanî tarîxê Bülent Ecevit şaş derxist erê rast e problemeka me yê millî heye. Em dixwazin bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe perwerde bibin û bi zimanê xwe kultura xwe pêş ve bibin. Daxwaza me ew e, ew jî ne ne tiştekî eyb e jî ne sûcekî mezin e jî. Ji vê meşrûtir tiştek nabe. Em dibêjin yanî bangawaziya me ji bo Kurdên Anatoliya Navîn em dibêjin ew zimanê ku ew kultura ku heta îro bav û kalê me li vê coğrafyayê parastî em jî ji îro şunda gavekê bavêjin ji bo parastina wê, ji bo pêşvabirina wê em xebatekê bikin ku zimanê me, çanda me, kultura me venda nebe. Belkî ew yani xebata belgefîlm em bêjin dilopek bû. Lê yani gol jî bi dilopan tije dibin. Em vê jî baş dizanin. Ez hevalê ku xebata galayê dikin, haziriya we dikin ji wan gişt re spas dikim, serkeftinê dixwazim, quwet be ji wan re dibêjim û ji hevalê bi taybetî ji hevalê me yê rejîsor ku kedeka mezin dan ji wan re jî spas dikim. Ew gaveka pêşîn e ez dibêjim yanê dewama vê ê 100% bê. Em ê bînin, hevîdar im em ê bînin û ê ji me şûnda tên jî ê bînin. Yanê bi vê daxwazê ez ji we giştika re spas dikim. Hevalê ku guhdar kirî jî ji wan re jî spas dikim. Em jî ji we re spas dikin ji pêka ne. Tiştekî bêjim. Kerem kin. Niha ê ku mesela kesên ku werin belgefîlm temaşe bikin em xebatekê bi çi şeklî çêkin dîsa kêmasiyê wê hebin. Yanî ev divê were zanîn em zêde zêde dixwazin ku rexneyê xwe bikin. Rexne bikin û rexne bikin. Çimkî ev îşeke hunerî ye, wekî Tolstoy gotî îşê hunerî, îşê hunermend a herî bêqusûr li ser texta ewkê ye, Musalla Taşî dibêjin, li ser texta cinyazê ye. Yanî gava ku însan umrê xwe tamam dike, hunermend umrê xwe tamam dike, ew wê demê îşê xwe yê bêqusir çêdike. Ji ber wê hunermend her tim babetê wî, berhemê wî her tim bi qusûr e. Yanî tu çi bikî bila bike bêqusûr nabe. Çimkî huner e, yanî nêzîkahî û nêrîn cuda cuda ne. Ji ber wê yekê ez dibêjim Bila werin rexnê xwe jî bikin, em ser wê rexna em ê bifikirin ji bo pêşerojê em ê sûd ji wan rexneyan bigirin. Belê yanê em ji rexne re jî rexnedayîne re jî amade ne. Vekirine. Belê spas. Sînga me vekiriye. Ber bi ev kêne rexneyê. Gelek spas. Em ji Êsînê jî axaftinê tê dawî jî bigirinî. Yani ez vê bêjim ez inkî belav bim eger kemasiyeke min bû efû bikim mala re gotibe ez îro nikarim be tevî bername bim ji ber erê min ez li heval Çîdem jî geriyam kekê Ahmed jî mesaj şand got ez nikarim ji ber ku ez rastî jî ne baş im. Her kes ne baş e tabî kî îro nagehan rêhevala me hemiya ye. Hinkî parvekirinê me yê taybet hebûn. Yanî 23 sal in nêzîkî 23 salan em hevalê hev bûn. Me parvekirinê pir bi qîmet kirin. Hevalê wê ez hinkî pir jî zêde konsantre nebûm. Piştre hevala tabî kî got em dixwazin tevî bername bî ji ber ku ev tiştî ne rast e. Ew jî tekoşîneke mezin e. Yanî divê Nagihanê jî bixwesta ku ez vê bernameyê bibim yanî heba wê bigota vê ew jî têkoşîneke din e divê tu tevlî bibî. Piştre tabî ki min biryar da min got ez tevlî bernameyê dibim. Kekê Ahmed jî nexweş bûye derbasbûyî be ji wî re. Yani Ömer gelek tişt gotin dawî da yani wek rexne kirin rexne dayîn her rexne ji bo me gaveke ji bo profesyonelî ye. Wê me xurtir bike projeyên pêşiya me jî wê pêşiya me veke û em hê tiştê kalîtelitir bikin. Yani ez ser navê xwe dikarim vê bêm ez pir kêfxweş im. Yani berê jî mesela hûr hûr me kar kirin min kar kir li ser Kurdên Anatoliya Navîn lê ev bi berfirehî hate çêkirin. Yani pir bi bext im jî ez xwe bi bext jî dibînim wext ji bo ku min ya vê projeyê kir. Ji bo projeyên din jî em her amade ne. Em ê helbet projeya xwe berdewam bikin. Yani ez jî bang dikim bi taybetî Kurdên Anatoliya Navîn lê divê her kes were galayê. Tenê ne ji Kurdên Anatoliya Navîn re vekiriye, ji her kesî re vekiriye. Ez serkeftinê dixwazim, yani spas bernameke xweş bû bi rastî jî. Ji bo Pekanê jî her serkeftî bin. Gelek spas em jî sêrida xebatkara Pêkanê gelê Anatoliya Navîn û derhenere me re pir pir spas dikinî ji bo keda we. Gelek spas em dîsa bankinî hevalno werin Gale li Düsseldorf em bi hev re fîlmê Kurdî Anatoliya Navîn Siftê cara yekemîn hatî çêkirin bi hev re sêr kinî temaşe kinî ew pirsê di serî me gîştika da hêvîdar im ê zelal bibin. Yani ez dibêjim werin ji bîr nekin roja şemiyê li Düsseldorf saet duduyê dest pê dike. Bence vî fîlmî mervinîn em bi hev re sêr kinî. Heta bernameyekê din bimînîn di xêr xweşiyê de bi xatirê we. Ye war da ê tu ji ku hatî ya çi ji ku hatî ev axa me ev herêma me bi dest kê ketiye kê hicûm kiriye kê îşgal kiriye.